Navê min Mecdûlîn Zêno ye, karmendê tenduristiyê yê Basûrî Kurdî wek rêvebiriyê li hundirî Şehba ez kar dikim. Tabî ev nêzî du sala em derbasî herêma Şehba bîne, hev demên dawiyê jî hev nexweşiya vîrus korona derket. Ji ber vê yekê jî me tedbîrê xwe wek hêva Sûrî Kurdî li herêma Şehba de em digirin. Her roj li kolanan e ji bo gel. Bi rastî me sekir pêwîstiyê gel pir bi kemamayê jî hene. Ji bo parastina gelê me di hundirî hêma şer de bergo hêrimekî nêzî salekê tê de şer û parçûn der çêbîn nepaqijîk jî heye. Ji ber vê yekê jî werşak me vekir em derbasî hundirî werşa bûn. Ji bo çêkirinê kemama em her roj rojê ji 5000 heya 6000 kemama em derdixin. Tabî hev heval jî giştê gel in bi me re bîne alîkar ji bo çêkirinê kemama. Em li ser gel bela kin li dawiyê jî nêzî 50,000 kemame ji me hatî xwestin. Lê demên pêş pêwîstî hebe em hîn bêtir em ê li ser bisekinin û ji wêtir jî çêbikin. Zatî em meze bi gel jî em bangawazî xwe dikin gel nav her roj em nav gel digerin ji bo gel ji malê xwe dernekeve hey vîrusa zêde zêde bela nebe. Rast e me bangawazî xwe kir hemû munezemetên navnetewî jî lê ti bersîv ji kesî de nat. Ji ber vê yekê jî wek Hêva Sorî Kurdî tiştê erkê li ser milê me tiştê wek ji me tê xwestin em bikin. Lê ema di derfetekî teng de em dûrtpêşê de ne jî em herû jî dibêjin yanî em li ser hewaciza jî diskirin ji bo gelê derbasî Şehba dibe em wan lêkolîn jî dikin. Nêzî sê çar hewacê xwe me dînane ê tenduristiyê Hêva Sorî Kurdî. Em parastinê gel dikin heger nexweşiyên wan hebin manê em zû çareser bikin. Hîn zêdetir jî hev vîrusa li nav Şehba bêtir bela nebe.